Bawer bike wextê min xatira xwe ji cenabê serokê xwestî wênek min ê gel cenabê wî hey destê min û wî yê di navek de gote min gotê tu dê kî veçî yanî wesa wesa hate ber wesa min tê de dît ku yê dibête min neçe tu yê biçîkî çinkî ez biçîktirîn pêşmerge bûm di nav wê mecmueyê de bes ba Gel hindê jî da hevalên me yê wekî Tehsîn Kemekî û ev hevalê dî Vehat Xalid Bosalî û Xalid Banî biborin ku me navê hevala negotîn. Hemî şehadê wê çendê ne ku ez gelekî bi rêk û pêk bûm wî wextî jî hemî gava cebêt min û hemî gava rêk û pêkiya min ya wesa bû ez ê pey ku yê hişyar bûm yanî berdewam ez ê amade bûm ku vê gavê jî em herekê bikin çanta min û kîsxabê min û û qebîlêt min û hemî tiştê min yê amade bû yê destê min de bû. Birîndarbûna heval Mehdî Mehdî êk ji wan pêşmerga bû ku demê em li gundê Şîv Osmanka em jûr de çûne xwarê bû gundê gundê Şîv Reza em jûr de çûn bû gundê Şîv Osmanka û Serkaniyê Dernî û wê deverê me nexzanê ku elxam yê tatîne danan ji ber hîngê vêca çi hikmeta Iraqê danabin çi Tirka danabin Me em şarezayî di wê menteqê de nebû. Saet 10:30 spêdê bû. Ev ez dê behsê Xwedê heval Mehdî kem. Mehdî ku navê wî Dilbirîn bû. Demê ew birîndar bû ez ê paşî zivirime ve da heqê wî jî berze nebîtin. Heval Mehdî jî êk şiwana bû ku bi rastî di wî demî de demê ew birîndar bû ku karesateka geleka mezin bû bû me. Yanî di wî demî de ku te ne derman heyî Wekû pêdivî ne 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 tu yê yanî te ev berheviya hemî nekirbin û ev birîndarê tenda mezin bikevine destê te bi rastî birînê tu wana jî ya heval Mehdî ew bû ku demê dengê peqîneka mezin hatî em hemî li tanê çûn. Em çûyn berexe deynê ya min bi çavê xwe dîtî wextê ez çûy min Mehdî dîtî berexe demê min komeka goştî dît yanî min serê wî min dît komeka goştî min tiştekê dî nedît. Yanî min got ev mirovê ê mirî. Yê hevalê pê ve yê tînin û yê keşne nav wî baregayê wî cihê em lê. Ha cihê wê gavê em çûn me wê şevê em wayne lê. Serê wî hemî lifaf kir û gund tilê xwînê bû. Yanî serê wî gund tilê xwînê bû. Hema êk her du çavê wî jî ji dest dabûn û dev û çav û hemî tiştê wî yanî hilî bû te tiştek nedî ji xeyrî gund tilekê goştî ziyadtir. Demê Du roja piştî hingê ankul dazdehî heyvaneh bû. Wa bizanim dazdehî heyvaneh bû demê demê hevalê me Xwedê jê razî Îdrîs Abdullah Hesen Umer Bêskî demê birîndar bûyî rastî karesateka geleka mezin bû. Dengê peqînekê hat ew bû Eku bêjin berî wê de em bêjîn 10-12 hevalekê me xwe berhev kir ku biçine Biçim muhîmekê derkevin. Her hêşto li nêzîkî Boregoy dengê peqîneka mezin hat. Dîsa em li tanê çûyîn bere xedeynê Xwedê jê razî yê di nav betaniyekê de û sîlî xwîn ya ji binê betaniyê dikevîtin. Nêzîk bûyîn bere xedeynê Îdrîse pêyekê xwe pêyekê wî yê jê vebûyî û hemî pê wî yê bi wekî rîşalûkê di goştiya lêhatî digel cilkê wî û gel Ev ku dibêjin ew ê dî hemî pêk vê jûr de wekî rîşalûkayê di vê de hatîne xwarê û pê pêvenîne. Ev birînê tinde mezin û pê jê ve bibît û ser û çav û pê ev ku dibêjin peqin eve pêdivîye xestexanê mezin û dixtorê bispor ser rawestin. Tinê me mizamita gel me hebû dibêjinê Diktor Mihemed Salih. Ewî çareseriya wî çend bitlêt ava sêlanê me hebûn û digel hindek hebêt misekin û ewa bîra min lê tête ve ku hindek qolinî û ew gulav û ew tiştên me li Îranê bo rihtirashînê me digel xwe înayn ev e def me bûn ku me cih û birînê wan de dikirin heta bêhnê ku em bişên def rawestîn yan jî xwîna wî qet'e bikin. Bi hemî mihawile me kirin ku em bişên xwîna pê Îdrîsî Xwedê jê razî rawestînîn pê wî bi lifafa û bi cilka Teqrîben me hende lê kir heta em şên kontrolê ser pêwî bikin. Bawer bike Xwedê jê razî xwe nedigot av jî. Yanî tenê wekû cenazekî bû di nav destê me de ku rakeyn û danîn bêyî bizav û bêyî hereke û bêyî gazîkirin û bêyî hewarkirin. Tenê me ew pê çêdibû em dua bû bikeyn bo vî dîmenê yanî yê cergbirr Û di wî zirûfî de sere ray zikê birsî ku şên bêjim nîv dan têr û sê sê dan du dan û nîv birsî. Ew jî ew danê têr ez şên bême te rihê giyay û belgê dara bûn. Û ev birînê hinde mezin jî bikevne destên me birîndar e. Çiyên bê me te çi heval neman ku rondika bo vî vî dîmenî nebarînin. Çi çi çav neman ku xema sîma neman ku xema bo vî van her du cihêla eko dibêjin nebarînin û nekevne nexweşiyê de. Tenê me ew pê çêdibû em bêjîn dua bo bikeyn û dest dilê wan bideyn. Belê ya ya me dizanî ku ev ê heyê çaverêyî wexera xwe ya dîmahiyê diketin. Ji ber hindê me du roja me muhawele kirin, me birin şêveka genimê me. Çunke berî berî em daxilî wê menteqê bibîn, em ketîne kêşeka geleka mezin li gundê Şîf û Şîfreza gel hikûmeta Tirkî. Em dê wê jî heke derfet hebît wê jî behs keyn. Got rêk neda me em careka dî birîndarê xwe tûrê re derbas bikeyn. Roja pazdehê heyva neh. Doktor Kemal agedariya me hemiya kir gotê xwe hazir bikin em dê çîn dê bi quwet van birîndarê xwe di nav gundî re derbas keyn. Roja pazdehê heyva neh Doktor Kemal agedariya me hemiya kir got xwe amade ken em dê çîn dê van birîndara derbas keyn. Çi rêkê dî jî nînin we îlla em di nav gundê Şîf Osmanka re derbas bikin. Yanî hemî rex çiyayê mezin in yê bilind in. Tenê rêka me ya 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 here dirist ew e ku îlla di nav gundê Şîf Reza re em derbas bikin. Em dê beyn em û hikûmeta Tirkî dê lêk deyn. Heke wana şerê me kir em dê lê deyn. Heke şerê me nekir em dê van birîndara pişt gundî êxîn û dê zivrîne ve. Yanî me me wesa xwe berhev kir ku bo şerê em biçîn. Her du du pêşmerge ketine dîvêk. Û rast bû bin gundê Şîk bû gundê Şîf Osmanka Şîf Reza û me agedariya me pêş berî xwe jî qasid bû gundî virê kir bû muxtarî me gote muxtarî em dihêyn û dê birîndarê xwe derbas keyn. Hewe divê dibêjne qereqolê şerê me neken. Hewe nevêt jî em dê lê deyn em dê nîveka gundî rabeyn. Me em sebeb nînîn ku her tiştekê bi serê gundî bihêtin. Ji ber ku me berî wextî me qasid bû qereqolê virê dikir, me amadeya xwe bû diyar dikir ku em dê para deyn, em dê wan çi bivêtin, em dê deynê bes cenazê me pişt gundî bêxin, dîsa her qereqol razî nebû. Ev ca wextê em jî bi quwet çûyne bin gundê Şîf Reza, em gihiştine binê gundî, muxtar hate berhiya me, û daxwaş me kir hêvî û ricaş me kirin gotê bila şer nebîtin hîn werin heker hat û hikmetê rêk li hewe girt paşî şerî bike em wa hîn destpêşxer nebin bo şerî helbet em jî neyê tendê bû ku biçî şerî bikin em çibûn bes da birîndarê xwe derbas bikin wekî dî em dê zivrî nebe me çi mişkîlê dî nebûn lige bes rêkê bidene me em birîndarê xwe bes wê rêkê rotnîve ku gundî re em derbas bikin çunkî çi rêkê dî me nebûn em çûn û rastî eskerê tirka wextê zanê ku em cidî ne Em dê şerî keyn, ewana xwe veda, li binê gundî eskerî girt bû, binê gundî xwe veda û em kêş bûne nîveka gundî, wekî ku dibêjin mirabata me danan, em heta pişta gundî çûn, çend hevalêd me yê tîngê Şakir Zêweyî û Kenan Ebdirehman û û Îsa Yasîn û Mûsa Yasîn û Se'dî Zêweyî eve digel birîndara hatin, digel mecmûeka dî ku Zêrevan Zêweyî û Ebû Şêrk û eve ew mecmûa Hingê digel partî gel ew jî heft heşt neferek bûne hingê ew jî hatibûne digel me de digel birîndarê xwe Mehdî ew jî hemî pêk ve ew her du birîndar me derbas kirine pişta gundî û careka dî em zivrîne ve. Em zivrîne ve carek dî zivrîne ve wî cihê em lê hatîn. Teban ev e ev e ew dem bû ew ê me behs jê kirî ku birîndarbûna heval Îdrîs bi vî reng. Ew li dîv melûmatê di me roja şazdehê heyva neh li bi rêkê ve Çû ber dilovaniya Xwedê û termê wî yê pîroz li nêzîkî gundê Satê hate veşartin û dîsa ew birîndarê me yê dî jî Dilbirîn Mehdî ew jî bire gundê Ûremal wêrê hate veguhastin, hate wergirtin û bire nava Tirkiya li wêrê çû Ewropa û vê govê jî yê sax e bes ku dibên cihê daxê ye yê yê kûreya Şerbiço. Belê taban xweştirîn roj ew bûye ku demê me li ser rûyê şîn li heştî heyva heştî heyva heşt bû heştî heyva heşt bû demê me xwe berhev kirî ku em dê ahenga bîreweriya şazdehî tebaxê roja damezrandina partî dê ahengekê gerîn. Me li roja ji ber kawdana li roja dozdehî heyva heşt piştî nîvro me ahengek berhev kir li ser rûyê şîn ku vê gavê jî ew aheng ya tomar kiriye ser kasetê di vîdeoyê kasetekê ya hey ku demê Selman Sêrî û û mecmueka hevala û em sirûdekê dixwînîn û dîsa li wêrê jî min hozanek bi navê Xezal Xezal min hozanek pêşkêş kiribû ev e xweştirîn roj bû ku tu bi zikê birsî û bi umêdeka geş û bi dilekê pir mezin tu tu cihekî bî û bîreweriyê. Ku dibêjin xuyet neteweyî tu ji bîr nekey û bigêrî, bi rastî eva hene rojeka gelek geleka xweş bû bo me hemiya, me keyfeka xweş li wê rojê borand gel komeka hevala û vê gavê jî ew ya tomar kiriye ew ew bîrewerî. Dîsa roja geleka nexweş. Taban hemî rojên me nexweş bûn. Ew bûye demê em spêdeya spêdeya spêdeyekê em jûr de hatî bû gundê Şîf Osmanka. Demê em jûr de qulipîne şîva Şîf Osmanka ku Şîf Efo Şîf Reza nîveka gundê Şîf Reza de em hatîne xwarê du çiyayê gelekê bilind yê lê hey. Gund teqsîm kiriye nîveka gundî kevîte vê qama şîvê nîvek kevîte vê. Avek nîvekê de çite xwarê. Ber serê me giheşte taban em şarezane bûyn rêber gel me dane bû yanî ku em bizanîn eve gund e em tênê. Wextê em hatîne serê gundî me gund dîtî me hizir kir eve kovle gund e. Me nezanî ku gund yê ava ye û gundê Bakur e, Kurdê Bakur in. Me eve nezanî ku qereqol ya li hindavî me. Em ber serê me giheşte nîveka gundî pirkeka darî ya di nîveka wî gundî de yê Şîf Şîf Reza de. Em giheştîne nîveka gundî hêşta dîmahiya me ya li geleka li pêlel. Me hind ha geş xwe bû ku ji hemî rexa ve eskerî rexê me yê digirtîn û bi gewîça û kaşê gewîça li me kêşan û bawer bike li demê kêşana kaşê gewîç û kilaşînkûfa di nîveka gundî de û zara zara jin û zarokê di vî gundî û qîje qîja eskerî û li me kiriye hewar û çekê xwe danin yanî nexweştirîn wext bû nexweştirîn dem bû em ketîne tê de. Em her du çaverê ê ku dibûn kodê kîş me berî dest teqê ketin. Em mecmueka hevala xweşbextane em xwedbûne nav gundî de. Ku ez êk ji wana bûm ew ê digel Dixtor Kemal pêşiyê hatîn. Em û Dixtor Kemal û Xwedê jê razî Remezanê birayê min û û digel mecmueka dî em destpêkê gihiştine ser nîveka gundî de li nik wê pirkê û ev e bû hêşta hevalê me li pişta gundî bûn. Demê hevalê me dîtî ku Em muhasire bûyîn û eskerî rexên me girtin. Ewana xwe kêşa bilindaya çiyay û pêş miqabilî Tirka. Tirka ev rexe girt, pêşmergeyê ev rexe girt. Em beramberî wana rast in. Û me hind hageş xwe bû du firokê mezin, du firoke hatin û eskerekê êkcar zor li wê wan dewr û bera xirve kir û ew çiya hemî girtin û û qayîdekê zor mezin yê hema têk dane ji me bû. Hate xwarê hate Muxtar pêş ve çû, ew hemî esker hate binê gundî û muxtar pêş ve çû gote muxtarî eve çi kes in? Muxtarî jî gotê hîn çi kes in? Me gotê teban Doktor Kemal û Mihemed Xalid Bosalî û ez ya bîra min lê ku Mihemed Xalid Bosalî sed sedê û Remezanê birayê min û Qehreman û Sîpan û mecmueka diya hevala em hêşta nîveka gundî de rawestayne me jî tivengê tolê kirîne he wan jî berê gewî çade me. Hema bes dengê teqekê bihêtin dê îhtîmala bi deha kelex kevne wêrê. Got me jî gotê em pêşmergey ne, em ê ji Îranê tên, em ê dixelet bûyn, me nezanî ev e gundê ava ye, em ê dixelet bûyn, em ê tatîn dê derbas bîne nav Kurdistana Başûr, em ê tatîn dê çîne axa xwe. Gotê ebed hîn dê sîlehî danin. Hindî em hatînê gotê ebed hîn ji vêrê derbas nabin, yan dê hêne kuştin yan dê sîlehî danin. Taban ev e gelek gelek zirofekî nexweş bi ketin demê de. Bi rastî yanî evê bîreweriyê çi cara ji serê wî pêşmergeyî nahête terê evê wî wextî wê rojê gel me de. Hewar hewarê di xelkê gundî û yek muxtarî ku eger şer bû dê gund qir bîtin, eger şer bû gund dê wêran bîtin. Îna Doktor Kemal jî gote qayîdî got rast e tu dê me kujî. Bi çinkî qayîdî tehdîd kirin gotê em eskerê min deh cara hindî pêşmergê te ye. Gotê dihîn hêne kuştinê. Dixtor Kemal jî gotê çinkî eyêl def min bû lewa bîra min nasa gotinê wî têt gel muxtarî. Çinkî muxtarî tercümet kiribû. Gotê rast e tu dê min kujî Dixtor Kemal gotê bes ez jî dê te kujim. Tu jî bi saxî li def min na derbas bî. Helbet ew qayîdê eskerî bejna xwe jî sê cara hindî Dixtor Kemal yê bilind bû û eskerekê zor rex û dûrê wî û yê me hemiya gird bûn. Me jî rexê Dixtor Kemal em çar pênc nefere bû êş wana qehreman bû. Nuke jê saxe û Sîpan nuke jê saxe û Celal Beraşî nuke jê saxe û û evana hemiya me xedarê siyar kiribûn û berê xedarên me jî otosa bûn li wana bûn. Îna qayîdê wan ê eskerî gotê gote Dixtor Kemal gotê eskerê te behsê pêşmergê got eskerê te tivenga siyar kirî û bes qifil nekiriye. Dixtor Kemal jî gotê manê em. Wextê me kaşkêşa me şûlê pê hey, em nagirîn, em qepat nakeyn. Îna eva hene, ev helwîstê hene gelekê ku dibêjin merdane bû. Ji ber hindê piştî borîna heşt saeta li wêrê di wî zirûfî de rêk da me em rêk bo me vekir em derbas bûyn ji nava gundî jor de hatîne xwarê bo bin gundê Şilik û Eriş û wê wê menteqê Serkaniyê Dernî û derbas bûyne axa Herêma Kurdistanê. Baş e tu bêje min çi dibêjiye tawanbar ew kesê teqe li bavê te kir çi dibêjî? Na nizanim tu çi bêjim bes şila xwe di heqê me jî çêke.